Dem baş temaşevanên hêja, em silavê xwe we re dişînin ji Ermenistanê. Em bêjin ku li Ermenistanê êdî stûdya Laliş TV ava bûye. Îro em bernema yekemîn hazir dikin. Em bêjin ku mêvanê bernema me yekemîn merivekî gelekî taybet e. Apo Wezîr, em xêratnayê dikin ser televîzyona Laliş. Îro bernema yekemîn e. Hûn jê mêvanê yekemîn e. Kerema xwe gotinê we gelo Ça dibînin lazim bû ku li Ermenistanê stûdya Laliş TV bê avakirin? Temûrê bira dizanî çar ne? Laliş TV îro neynika milet e. Îro ez bimbarekê dixwazim hekî Hayastanê de vebiye bira ber ziyaretê stûdya. Îro cemet dikarin werin gilî gotinê xwe bêjin, derecê xwe bêjin. Îro şixuleke zaf baş e Temûrê bira. Seba miletiyê, seba êzdîxanê. Erê wele ez şam e, zaf şam e. Belê. Apo Wezîr em bizvirin ser rewşa êziyên Ermenistanê. Rast e gelek cara me bername hazir kiriye li Ermenistanê axaftinê me hebûne bona êziyê Ermenistanê. Lê van demên xilaziyê yanî guhartin dikeve nava êziyên Ermenistanê. Em hinekî bisekinin ser wan pirsa ku nihaga nava êziya de gelekî aktual e. Yanî em dibînin ku civaka me, êziyên me Ermenistanê gelek gava de pêş diçe. Yanî aliyê xwendinê ve be, aliyê kulturê ve be, heta nihil de nimûna sisê me ya 80 ku rojekî reş û giran e bona me êziyan. We dît wekî vir îdî derece têne derbaskirin, milet hazir dibe duh wek ne nihêr wekî karantîne û dewlet îzin nade ku cimat kom be, lê hûn jî hazir bûn we dît Sedî zêdetir meriv kom bûbû ber ziyaretê ku kulîşka danin ber heykêla. Yanî hûn çawa dibînin êziyên me yê Ermenistanê taybetî pêşdaçûyîna wan di nava van gava de xweyîkirina erf û edeta ya roja bîranîna ku bîr bînin çawa ne? Guhartin heye yan pasîvbûn heye? Temur can, zanî ça ne? Par, par jî Pêrar jî ez xwe xwe her sal jî vira hazir bûme eva sisiyê meha 80 seba fermana me Şengalê erê wele bira reme reya wan be ew du sê sal bû cimet kêm dihat par em xwe xwe vira 11 12 merî hazir bûne par lê niha êda pêşde çûyîn heye. A duh nêzkaya sed 150 merî hatibû, derece hate kirinê, xwe xwe serwêrê rayonê hatibû Marspêt xwe xwe vira hazir bû, gele şame. Çimku cimet pêş de diçe, cimet tê diçe, deha baş dibe Têmûrê bira. Gerekî pêş de herin, pêş de hebûn gerekî hebe seba miletiyê. Êda seba xwendinê jî zarê milet hîm dibin êda. Pey xwendinê diçin, pey derecê baş diçin. Erê wele. Belê. Apo Wezîr, em hergê hildin dereca duha û wisa jî ev tevgerên ev tevgerên ku salên dawî diçe, em zanin 90% û zêde bi maqûltiya rehmetiyê Mîrzê Apê Çolo bû ku ev hemû pêş anî. Ne wisa ne kî carê çênekira ev derecana wê nehatana kirinê. Nehate kirinê. Yanî rola ku Apê Mîrze di nava civakê de lîst, bi dîtina we çi ye? Yanî rola wî çiqas mezin bû ku axwe cimat hişyar bû? Îro zanî çi Têmûrê bira, bira reme reyê Mîrzeyê Apê Çolo be. Mîrzeyê Apê Çolo cimat gihande hev, tifaq çêkir. Mîrze cimat gihande hev, tifaq çêkir. Cimat milet paş de anî hat. Paş de anî hat. Bira reme reyê Mîrze be du qube çêkir. Quba Melekî Tawus e, quba Êzdî de. Îro wan sala wextê tune bû cimetê daa dirozgê xwe hin nikaribûn biçana deketana Şengolê be ziyaretê. Niha tên vira daa dirozgê xwe dikin, derecê xwe derbas dibin. Reme reyê Mîrze be. Mîrze mêrê tivaqê bû, stûna tivaqê bû. Dîsa ez gilîq diwekilînim, tivaq kire, xîret kire nava cimetê de. Tivaq kire nava cimet de, cimet gihande hev. Bira reme reyê Mîrze be. Pey mirina Mîrze re bira Siloyê bira, bira Romikê bira dîsa ew derece pêş de diçe, hê deha pêş de diçe, deha baş dibe. Cimet tê, hazir dibe, têne be ziyaretê. Çira neyên ziyaret seba me çêkiriye, seba miletkê çêkiriye. Belê. Em bêjin ku bal deva nîne wekî stûdya me jî vir dikeve, bal ku em hesab dikin wekî eva. Merkezê Êzî Ermenistanê yanî center e. Vir gelekî kombûn û civatî Kombûn, civatbûn, temam were ez şam e. Ez temam şam e. Hekî ev stûdyo hatiye vekirinê niha Laliş TV erê wele em zaf şan e. Belê. Abo Wezîr em hinekî ji behsa malbata we bikin. Em rast e çiqas jî xeber din Rola malbata we ji girtî Xetîf Axa û Cangîr Axa û mêrxwestiya wan hetanî roja îro û ev derecana ku têne kirin, malbata we timê hazir bûye û pêşîkêşê milet bûye û axatî milet re kiriye, êla xwe re kiriye. Em niha wekî dinêrin dewr têne gihastin. Yanî çi rengî têne gihastin gelek derecên wisa çêdibin ku Kesên nû radibin û xwe eyan dikin dibêjin em wiha ne, em berpirsyarê milet in yan ji navê milet xeber didin. Nek tenê zî Ermenistanê em bêjin yanî hemû ciya problem heye, hemû ciya yanî Şingalê girtî hetanî Sûriya, Tirkiye û êzdiyên Amerîkayê û Kanadayê hemû ciya kî derê êzdî hene ev pirsgirêk nava êzdiya de heye. Kes radibin dibêjin ha em em berpirsyarê milet in û ji navê milet xeber didin. Lê em zanin ku hûn ji mala axê ne, gelek ciya de ku gerekî yanî aktîvbûna êziya heye hûn hazir in, hûn aktîv in. Lê hema me rojekî nebihîst belkî hûn rabin bêjin ez ji navê milet aha dibêjim û ha dibêjim. Lê gelek ciya de jî îzna we heye. Gelo çira wisa ne? Yanî çira kesên nezan û yanî kesên ku qet tev mala axê girêdayî nîne îro ji nava ji navê malê axê xeber didin. Lê hûn jî xwe yanî we xwe girtiye maqûltiyê û xeberdanê sava pêş nayê. Temur can, birê min dizanî çi ye? Reme rê wan mezina be, reme rê xetîba be, xetîba rê zengûzêrîn, cangîr axa be, xetîb axa. Hebûna wînî pir bû, zaf pir bû. Pey mirina wî da xetîb axa, da cangîr axa da, cangîr axa rûnişt ser doşka wî. Erê, cangîr axa jî ew hebûna xetîb axa temam seba miletiyê xerc kir. Seba miletiyê, temam seba milet xerc kir. Erê, hekî ew hebûna Xetîb Axa hilda destê neferê xwe hilda biçe dewleteke dinê ew hebûn heta kurê kurra bixwerana red nebû. Lê bona çi kir? Bona milet kir. Îro tê şêkirandinê. Îro ez nikarim rabim bêjim kalkê min eva tişt kiriye, eva ha kiriye seba milet kiriye. Milet dibêje. Ez nabêjim. Îzna min tune ez xwe kevş kim, ez bêjim ez neviyê Cangîr Axa me, gerekî giliyê min ha be, giliyê min ha be. Em xwe xwe îznê nadine xwe da. Temûrê bira, em ji mala ma. Bibexşîn Apê Ezîr, ez bona çi ew tişta dibêjim? Gelek cara em dibînin taybetî Ewropayê ev tişta heye, Almanyayê. Kes hene ku radibin dibên pey em ji malê axê ne li bibin em çi dibêjin. Temûr can. Gele hene, yê meriyê se hene. Dibê em ji mala maqûlan radibin giliyê bê ew xeber didin ser navê me, ser navê me. Na ew ne baş e. Em îznê nadine xwe. Em nabêjin kalkê me ha kiriye, kalkê me ew milet dibêje. Milet dibêje het. Çar qulbê dinê dibêjin reme reyê Mîrze be. Mîrze seba mala me gele tişt kiriye. Îja min cara digotê min digot, digot ez çiqas jî bikim ew hindik e. Hindik e seba kirina Cangîr Axa hindik e. Wê salê mîr hatibû vira em Hûranotê de rûniştin teva Mîrzê Remetî me xeber da got kurapekî we hatiye cem min gotiye ez nebiyê Cangîr Axa me. Erê. Îca Mîrzê Remetî got, ê temam divê neviyê Cangîr Axa ne. Ez se giliyê te dibêjim Temûr Can. Ewropayê jî kê meriyê se hene dibêjin ez qe nas nakim jî. Nas nakim jî. Serê bavê xwe kim dibêjin. Îca cara jî dibê dem tema bavê milet biye dibêjin Cangîr Axa bavê milet biye em jî nebiyê wî ne. Em jî dengê xwe nakin em ê çi bêjin? Em tişt nabêjin. Em jî Êzdî tima ku rê bavê hev in. Lema jî em dengê xwe nakin. Lê helbet yanî gotina min wî yekî de ne Apê Wezîr wekî ne caiz e ku navê Cangîr Axa malê axa hildin û yanî reklama xwe bikin, piyara xwe Ne caiz e, na. Na, ne caiz e, ne caiz e. Apê Wezîr em bizvirin dîsa ser malbata Cangîr Axa taybetî rikneta wî em zanin sala par zivistanê bû Sûrên Axa emrê xwe de cîhanî. Hergê şaş nabim ewledê Xilaziyê bû Cangîr Axa. Zara kurê wî Xilaziyê bû yê çara bû. Bele emrê Xwedê cihanê. Reme kalik pîrkê te. Reme mijê bibe. Niha ka rikneta yanî ha bêjim rikneta Cangîr Axa taybetî rikneta Surên Axa û kurên mayîn xênî we dîsa hene li Ermenistanê yan Tope dinyayê belav bûn. Temûrê bira zanî çane çar şeş kurê Cangîr Axa hebûne. Şeref, Bavo ewana welatê Romê çûne rema Xwedê cihal cihal. Erê bira Cewzo biye Arif, Fetla Begê, Sûrên. Niha zarê ez hema spînim ser Sûrên. Zarê Sûrên pênc kur bûn. Yek çûye rema Xwedê Yek di hev Ewropayê ne, yek Ursêtê ye, yek ji vira ye, Rûsyayê ye. Erê. Ji rikneta me zarê mala apê Fetê çavên birje. Miraz çû, te Miraz nas dikir. Miraz çû rema Xwedê. Cango torin jî Ursêtê ne. Zarê apê min î Cewzo jî yek tenê maye vira. Şeher de rewanê dimîne. Yê dinê ji tima dervanin du kurê wî çûne rema Xwedê. Ew e. Yanî ça hemû malbatê nêziya hema Erê. Temamiya dinyayê bela. Dinya temam dinya bela biye îro dizanî çi ye? Me hê serê qurnek hê temam nebiye ji reva me em derbasî vira bûne me hê serê du bava cikî heq nekiriye. Dîsa rev kete miletiyê de milet hema hev bela biye bavo co me lome nikare bike nabêje. Sed topa dinyayê bela biye. Xwedê axiriya milet xêr ke bavo can em çi bêjin. Ap Êzîr, hergeh em binêrin êzîyên me yê Ermenistanê û êzîyên me yê dereke ku ji Ermenistanê derketine bes xwe ber Rûsya, Ewropa hinekî guhartin ketiye nawan de. Yanî diçin ber bi Rûsyayê ber bi Ewropayê fikrê wan hinekî ji êzîyê Ermenistanê tê guhastin. Ew tişta heye ez xa xwe bijim ku demekî dirêj ji Ermenistanê mame paşê Rûsyayê û farqîbûna wî hingê tixmîn dike Amerîka hingê derdikeve Rûsyayê. Lê wekî hildî ser xweykirina erf û edet û rê û rismê dînî û miletiyê, yanî dikarin bêjin wekî hev tê xweykirin, dixeme li Rûsyayê zêde û zêde merî hewciyê xweykirina dîn û erf û edetê Îslamê. Ermenistanê gelek jî asîmîle dibin, yanî ji dînê xwe dertên û ji erf û edetê xwe hatine derbaskirin. Gelek. Ew dîn guhastin ku ketiye nava êziyên Ermenistanê, yanî van demê xilezî zêde û zêde dibe û ew kesên ku ji rê û rizmê xwe dûr dikevin. Yanî hûn ça dibînin? Em ê ça ew asîmîletiya bidine sekinandinê? Emir can zanî çi cure ye birê min? Îro Em niha nava Filestaniyê dimînin, cem vî miletî şerm heye. Îro de zorê me tewan diçine mektebê, diçine şkolê, em bêjin em rabûn rûniştina me teve hev heye, cem wana şerm heye. Êzdîtî dimîne vira, dimîne. Ursêtê jî te re ça bêjim, Ursêtê jî yê xwe xweyke temiz êzdî wê bimîne. Wê bimîne. Em bêjin îro zara min nebiyê min çav dide çi wê pey wê jî wê here. Ursêtê jî mesele yê Ursêtê dimîne xwe şkoleke baş qet tune yek teve Urse here şkolê ne. Zarê wî çi bibîne wê wî jî hîn be. Xeme em nevînin nevînin lê tixmina min ez dikim êzdîtî wê vira xalis bimîne. Diqeme lê zanî çane em gerekî navê zarê xwe navê Êzdiya danin birê min. Hekî Êzdî hekî pê nav werî kevşê ne. A pê Nasname Êzdiya ye. Erê a em pê wênê dimînin. Dixwaze sed sal derbas be, dixwaze hezar sal derbas be pê nav Pê qerarê me em ê werine naskirinê. Lê heke em navê zarê xwe biguhêzin, navê şilatê danin. Mesele yê Ewropayê. Yê Ewropa jî zarê wana çi dît wê pê wê rêçê herin. Bira can hezaran merikî hekî xwe xwayî kir temiz ma êse dînê êzdî ew e. Bira can. Ser dereca nava û nek tenê nav yanî ew jî wek kultura Êzdiyayê ne, nasnama Êzdiyayê yanî kengî wekî bêjin bes xeberî Cemal êdî tu zanî Êzdî ye, Ermenî nîne. Êzdî ye lê çi pê wî têne kifşê. Pê wê têne kifşê. Rewşa me pê wê tê kifşê. Lê ew ez niha dewr hinekî hatiye gihastinê. Niha gelek eciz dibin ku navê wan yanî navê Êzdiya ye. Bes xeberî kes hene ku navê xwe jî hetanê digoyzin. Yanî navê wan nizanim. Gelek hene, gelek hene. Kerem e diçin digoyzin dibêjin em naxwazin navê me Kerem be. Şerm dikin ji navê xwe û gelek kesên wisa hene. Wele ez aha bêjim bi fikrê min gelek ew pirsa tê ji wî yekî ku mal de û neferê malê tevzarê xwe şirove nakin û navêjin meniya wî çi ye. Ez nimûnekî ha bînim Apê Wezîr. Navê Emîne navekî gelekî xweş e. Xweş erê. Êsiyên me gelek çiya şerm dikin ji navê xwe. Derdikevine Rûsyayê, wele em derkevin Rûsyayê nava bisilmana de gelek hene. Yanî bisilmanê ku Rûsyayê dibînin gelek nav Emîne gelek heye. Ew nav qîzê xwe navê qîzê xwe datînin Emîne. Ew ji navê xwe şerm nakin û qebûl dikin. Lê em ji navê xwe şerm dikin. Yanî texmîna min eway dî tê ji fikirbûna me, duşunmîşbûna me. Rastî. Wekî em zarê xwe biçûktiyê de hîn kin ku eva tiştekî eyb nîne û şerm nîne û tiştekî normal e, balku her milet navê wî taybetî hene. Bes xeberê ji niha hergê bêjî Hayk navê Ermeniyayê taybet e, ne wisa ne? Wisa ne lê çi? Hayk yanî dixeme Alman nevînî wekî Hayk be. Rast e. Ronawra jî kêmasî nava me de ne. Yanî em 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 ji kultura xwe şerm dikin û nek tenê nav. Em ji kulamê xwe şerm dikin. Em gelek ciya şerm dikin kulamê xwe yê dîrokî mêranî mêvanî pê pê va dikin. Rast dibêjî. Û gelek ciya jî em şerm dikin çimkî em nikarin şirove kin bona çi ye ev hemû tişt. Yanî hergê ermenîkî pirs ke bêje ev çi kulam e dixe me em nikaribin şirove kin ev çi kulam e bona re divê Te şerm e pêva neke bira nebe. Ez giliyê te talan nakim, tu rast dibêjî Têmûr can. Esa derece biye, derece biye ez xwe bînime ser xwe. Nava şeher de mesele terîqek rastî min hatiye tin cihal biye. Ez çûme destê wî destê xwe paş de kişandiye gotiye şerm e apo. Kuro ça şerm e. Tu terîqî. Ez mirîdim, ez gehekî werime tu rastî min hatî gehekî werim. Şer min bûra çi heye? Em êzdî ne, ne? Em êzdî ne. Em gerekî pey qirarê xwe herin, pey derecê xwe herin. Em çira şerme wira çi heye? Ew ê wextê divê şerme ewna nezane ne. Ewna nezane ne. Ewna malê xwe de jî zarê xwe baş şîret nakin. Gerekî baş şîret dikî yekî zarê te jî Pey qerarê te here, pey êzdîtiyê here hekî neyê hindakirinê. Dînê me dînekî xas e, qerarê me xas in, derecê me baş in. Tu yek dibêje te de navê zara xwe tu çi re datînî? Cemal, Wekîl yan navekî navê êzdiya Tu dibêjine me de? Ne, hekima dibêje me yan cînar dibêje me de. Na em ge em êz lê mesela Sirmanî navê wana tamam navê wan in lê kiriye. Em bêjin em Avrupayê Rusyayê lê dîsa hêna komûnîsta em Ursêtê jî xebitîne, tewan jî xebitîne navê wan tamam navê wan e. Navê lê ya me na. Reme rehê Îboyan be profesor. Erê. Ewî zarê bijî doxdirê profesorê zara bû. Hekî zareke êzdiya çû cem wî dê bav pirs dikir digo navê zarê çi ye? Ew hatiye ez ya serê xwe dibêjim çi hatiye serê min ez dibêjim gedê min min reme rehê Îboyan bes reme rehê apê min Fetê ve gedê me bir çû du sal nîvî bû. Evre cedî bi îboyan got Fetla beg got navê nebî te çi ye? Got wekîl e. Erê. Got na Mîralî. Got navê Mîralî ye got. Got hekî te navê daniya Hovo yan te daniya Pêtros got tu beg nebayî axan paşa bayî got min nebî te dêna xwe nedayî da got erê. Amerîkê dîn hizb em gerekê sa bin. Baba navê zarê xwe em pê wê têne kevşê, em pê wê têne eyankirinê heke em êzdî ne. Belê. Yanî paş nav yan famîla me ya ne bona çi tê gotinê ku rikneta wî bizanbî, koka wî bizanbî. Yanî cem hemû miletî heye. Efsane lê çi? Ez xeberekê dibêjin Xudo ye, em zanin wekî kalikekî me Xudo bûye. Yanî ser navê Xudo hatiye. Îja wekî em ji navê xwe şerm dikin, ji famîlê xwe şerm dikin, wekî zanî em ji rikneta xwe û miletê xwe şerm dikin. Niha derecekî dinê de ne em sekiniya û wezîr wekî Em hê nagihîjne wî derecî ku bikaribin şirove kin û propaganda xwe bivin ku baş e hergê navê Îzdiya datîne, em dibînin ku êdî navê Îzdiya jî nemane. Yanî em dora xwe binêrin niha ew nisla ku niha dertê, yanî ez her kes ji xwe bivîne, Niha zarokê ku mala me de mezin dibin, biraziyê min û biraziya min, yanî ne navê Îzdiya ne. Navê Îzdiyayê resmî ne wisa ne. Yanî kêmasiyê her kes gelî hindava xwe de ne bivîne. Wisa ne lê çi? Aha. Îdî heta nû wekî tey ser wî fikrî ku gerekî agêtasiya bivî, gerekî şirovekî, milet ra jî bêjî wekî normal e ku zarokê Îzdiya pê navê Îzdiya mezin bin, ewa Dîroka me ye, dibînî îdî navê Îzya jî tune ne. Wele niha zarokê ku Îzî mezin dibin hemû navê Şilatê ne, 90% navê Şilatê ne. Ez tev te razî me. Em ê helbet me yê bixwasta ev pirsa sanî biya lê feqet wisa ne îdî. Îro ez tê bibexşinî ez hindava xwe de bêjim, hindava xwe de çiqa nebiyê me hene tema navê Êzdiya ne, vê axiriyê Nebî ke qîzîn min re bû, min navê pîrka xwe Almas daniye, Kulfeta Cangîr Axa, Almas, Kulfeta me Cangîr mezin bûye, Kulfeta navê pîrka xwe daniye. Navê zarê min teman navê Şiletê ne. Ez dîsa miletê xwe re dibêjim, cemata xwe re dibêjim, Êzdîxanê re dibêjim, tewaqî wan dikim. Bira navê Êzdîtiyê danine ser zarê xwe, navê me danin hekî em hinda nevin, nehelin. Em nehelin. Heyfa cefê, heyfa emekê wan, maqûla wan mêrxasa hekî dînê me xweyî kirin heta anîne roja îro. Em em jî xweyî kin. Em ji zarê xwe hîn bikin, bira zarê me jî xweyî kin, hekî nehelin. Belê Ap Wezîr, ev ev pirsa helbet heye, gelekî çetin e, em ê bixwazin wekî ev pirsana tune ne, lê wekî pirs tune bûna me îro xeber nedida. Em xeber didin bal ku dibînin wekî asîmîlasya wî tangî de jî diçe. Rast. Yanî gelek care em behsa fermana dikin, me destpêkê de jî got ku fermana heftê çare behsa fermana dikin, Lê heye ferman ku em nabînin, yanî ber çavê xwe em nabînin. Ew hema ew ferman e ku milet dînê xwe berdide, ku zimanê xwe bîr dike û yanî ev nava jî digoyze, dîroka xwe nizane, ewa jî fermanek e. Ewa jî fermana lapî giran e. Ewa ya lap te çetin e. Belê. Ap Wezîr, em hêdî hêdî diçin ber bi dawiya bernama xwe. Helbet em çiqas xeber din cê xeberdana me heye. Lê taybetiya ev xeberdana ew bû ku em bisekinin ser problemê êzdiya. Hûn jî ji riknetekî wisa ne ku hema sa ye. Em dibînin hemû derecî de hazir in. Çiqas pirsê êzdiya de hebe hûn. Rojdarin tên bicin. Bele. Niha ka bi dîtina we êzdiyê Ermenistanê yanî dorberî wê de Çi zêde problem heye ku yanî doreyîziya heye? Problema labî mezin çi ye? Temurcan, Problema lab te mezin vira Ermenistanê tu xwe dizanî de cimet çi core îdara xwe dike. Lê miletê me baş e. Problemê milet heye jî heye lê heqa sev na. Em miletê me xeva çi ye? Bele. Miletê me hiş xebatê dike, xeba çi ye, çê dike, neferê xwe xweyî dike, birçî namîne. De hene, meriyê issa jî hene, hekî problemê wana jî heye. Helbet wê hebe. De Xwedê helbet çêke, Xwedê rast ke ewana jî baş bin. Akê nê tu dizanî Ermenistan dewleteke issa ne niha ne nona Ewropa ye, ne nona Ûrsêtê ye. Wira Serê xwe xweyî dikin, mala xwe xweyî dikin, neferê xwe xweyî dikin, îdara xwe dikin. Ew e problem. Apo ez çi banga we heye bona êzdiyê temamiya dinyayê? Giliyê we çi ye? Çi dixwazin? Giliyê min zanî çi ye Teymur can? Bira qatî herfa êzdî dibin. Ê de cemeta Şengalê re jî dixwazim, ser topa dinyayê re jî. Bira reme reyê Cemata Şengolê ve kêço rema Xwedê esa wî wê fermanê da, ez dixwazim xweşbextî. Îro ser topa dinyayê çi diqeme tiştê ne baş miletê biçûk ortê de miletê nona miletê me ziyanê dikişînin. Ez dixwazim xweşbextî tenê edlayî be. Xwedê avek yî ser wî nexweşiyê de ke hekî çûyîn hatin hebe, hevpirskirin hebe. Tenê qatî dînê xwe bin, qatî êzdîtiyê bin, qatî milet bin. We re jî dixwazim xweşbextî bira bimbarek be, Laliş TVya Ermenistanê de jî baş be. Gelekî razî ne malê ava. Belê temaşanen hêja em gihîştine ser dawiya bernema xwe em bêjin ku bernema yekemîn bû stûdya Laliş TV li Ermenistanê. Em helbet hêdî hêdî gavê xwe pêş bavêjin û xebata xwe pêş de bibin. Mêvanê me yekemîn Apê Wezîr bû. Em jê re serkeftinê dixwazin û re ji dibînin dibêjin bimînin tevî Laliş TV heta nîçarekî mayîn.